Li Mêrdînê li Midyatê yên navçeya Midyatê ew bajarokê ku hemû reng û dengên kevnar lê hatine parastin ji wana yek jî ev cîhanê ye yanî Midyat bi xwe di van qonaxa de kê di serdemekî zû de zû de Suryan hebûn, Ermen hebûn weke min got îro bi xwe çûne xwedî vî qonaxa hanê Umut qonaxê jî Kurdekî Şirnexî ye ew vî cihê Kirê dike ji bo rêzefîlman, ji bo em bêjin fîlmên metrajdirêj yê sînemayê ha derhênerê Kurd, ha yê Tirk tên vira kirê dikin fîlmê xwe tê de dişin cihekî gelekî gelekî xweş û hêja ye. Di serdema Adnan Menderes de ev qonaxa ku bi navê Hêvî Umut Qonaxi cihekî şubeya leşkerî bûye, piştî hatiye valakirin. 40 sal berê jî heşt malbat bi hev re di vî qonaxa han de jiyan dikirin, îro vikî vala li benda sînemager û dokumentergeran e. Nexweş ketim riya te. Xemla Welat vê heftê di vê bernameyê de li Mîdyatê ye. Ew bajarokê ku ola Îslamê, ola Nêzdatiyê, ola Xirîstiyaniyê pir netew û Tirk û Kurd û Ereb û Suryan bi hev re di nav pêkvejiyanekî de ne li wî bajarê ye. Bi kê re ye? Bi hunermendekî zor hêja û delal, bi hunermendekî Porgijol. Gelek Porgijol dibêjin. Porgijol dibe ku leqebek te wisa çi rast e? Ha heya wallah. Merhaba ji te re. Merhaba. Çawa Tu jî bi xêr hatî. Zor spas. Sara Saîd Yusuf, keşke hunermendê navdar, rehmetli be Sara Saîd Yusuf. Kerem ke, em derbasî hundir bin. Cihê me jî zor zor xweş e. O pir dîrokî ye, pir kevn e. Yanî keça Seîd Yûsif ku mêvanê meriv be tenê bihîstina navê Seîd Yûsif jî ji bo meriv cihê şanazî ye bi rastî jî ji bo me ew e. Sara Seîd Yûsif çi navekî xweş. Gelek Bi xêr û selamet hatî carekî di. Gelek spas, gelek spas. Xêra Xwedê lo bê, gelek spas. Ez dikarim yî dixwazim yekser dest pê bikim. Sara Seîd Yûsif di nav malekî çawa de mezin bû ku hemû endamên malbatê dengxweş in, dengbêj in. Yanî keçikbûna kesekî wek Seîd Yûsif çawa bû? Behsa nav mala xwe bikî ji Em heşt keç û sê law in. Sê bira û heft xweyê me hene. Em 11 zaro ne. Dengê hemû xweş e bêguman. Hemû ê gosa li bûziqê dixin. Ez im, Zoro, Şahî, Lawîn. Lê ji rexê deng ve dengê hemû xweş e. Yê dayika te bi xwe jî? Ê wê jî xweş e. Û xweş ji mûsîkê fêm dike. Her bijî ji we re. Yanî bi rastî jî min got cihê şanazî ye. Ez dixwazim ew ê hîn bim. Sara Seîd Yûsûf tu bi xwe eleqeya te hunerê ji ber nav malbatê bû yanî ji deng xweşiya bavê te bû ya diya te bû bavê te hêz da te tu karî behs wê bikî. Kurte çêroka te bi xwe jî tu li ku derê hatî dinyayê? Ez bawer im ev tişkê xwedayî ye. Ez di xwîna min de heye ji ber bavê min. Ew yek. A do El Qamişlo hatime dinyayê. Û peyre bi çend salekî dî em çûne Lubnanê û em li wir mezin bûn. Li kê derê Lubnanê? Jê re dibêjin devereke li Hemra Zerîf. Lubnana dîrokî, Beyrût û Lubnan. Çend sal tu li wir mayî? Yanî hê jî malbata we kes li wir Na na hê jî mala me li wir e. Belê. Tu heta çend salî xwe li Qamişloyê bûyî? Kak Ebdulselam em diçûn û dihatin. Em diçûn û dihatin heta em jê qut bûn. Yani nigekî hûn vêga Em neqebîna Lubnanê û Qamişlo em diçûn û dihatin, çûn û dihatin. Ê di malê me hebûn û heta na jî dimînin. Sara Seîd Yûsûf Dema ku meriv keça Seîd Yûsûf dibîne ji xwe meriv naxwaze biaxive, dixwazin bêhtir stran. Tu zanî stayla Apê Yûsûf jî gelekî xweş, Seîd jî gelekî xweş bû. Ew strana wî ya ev e, ev e, ev e. Ya ku ez dibêm ev e. Em dikarin wî ji dengê te guhdar bikin. Wî strana xweş û delal ji dengê Sara Seîd Yûsûf. Gelek gelek spas. Di bernameya Xemla Welat de. Beriya stranê bêjim ez dixwazim tişkî bêjim efû bike. Ne çi kesê got stra raşt e tembûrê yan muzîqê bû de bû hunermend. Ez xwe dibînim hunerhez. Ez dixwazim vê bêjim berî stranê. Ew rêzgirtin e li muzîka kurdî. Kerem ke. Ez wê ji bîr nakim lê bi saet û gava ew hê diborî ax minakî silava. Sê sala û qas hez kirin Tevde hatin ji bîr kirin Lê berîm hate naskirin Ew evîn diçû Ax sê sal li gon Em mane cîran Lê ji eşqa wê Lêm xwe kir şivan. Ji bo xatirê wê zerê em tev de hatin serkanê bi çîrokê evînê ax mijistan çend ramûsan. Ev e ev e ev e ya ez wê divêm ev e Ji bîra min naçî ne bi roj û ne bi şev e Ev e ev e ev e ya ez wê divêm ev e Ji bîra min naçî ne bi roj û ne bi şev e. Mi dil ji re raxist bi gul û beybûne Ketiye dilê min de ew ji dil dernakeve Mi dil ji re raxist bi gul û beybûne Ketiye dilê min de ew ji dil dernakeve Ev e ev e ev e ya ez wê divêm ev e Ji bîra min naçî ne bi roj û ne bi şev e. Tê nêzîk bi nazî divê wê bigirim Desta dirêj dikim ew ji min bireve Tê nêzîk bi nazî divê wê bigirim Desta dirêj dikim ew ji min bireve Ev e ev e ev e ya ez wê divim ev e Ji bîra min naçî ax ne bi roj û ne bi şev e. Stranekî gelekî xweş e jî pir ji vî stranê hez dikim. Yanî tarza hemî stranên Apê Gelekî gelekî xweş. Çend sal ev stranê ye? Bi rastî ez tarîxa wî xweş nizanim lê her nekî min 40 salî ye. 40 sal. Ez bawer im. Baş. Stranekî gelekî xweş. Pir xweş e. Gelek dengê te tê yanî rengê dengê te jî cuda ye. Yanî ji xwe stran stayla wî cuda ne lê rengê dengê te jî cuda ye. Porê te jî gelek cuda ye. Çi dibêjin ji te re? Porê te ew bi xwe jî porgijolê. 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 Tirk dibêjin bonus. Her wisa ye. Her wisa ye. Dûz nabe. Dibe goz bixwazim. Nabe ku meriva xwe kemerekî bavêje rast bike. Saeta te xweş. Gelek spas, memnûn. Apê Yusuf dema ku Apê Saîd dema ku di nexweşxaneyê de bû tu pê re bû. Dawî. Bîranînên we yê herî dawî yê te û Apê Saîd çi bû? Yanî însanek wilo aşiq jiyan, aşiq heyat, wilo bi coş heta deqa wî talî jî her henek dikir, her bi devlikem bû. Ez tişkî cara yekemîn dixwazim bêjim, ji min re helbestek çêkir. Stranek yanî. Stranek nikî nû çêkir. Navê wê Gul Perî ye. Wilqasî yanî wî bi xwe bi xwe bawer nedikir ku wê here. Kî me me jî bawer nedikir. Awaz nekir, meqam nêzî. Na hîn awaz nekir. Xwedê wê derfetê nedayê. Lê Mixabin çû. Xwedê rehma xwe lê ke salekî zêdetir e Saîd Yusuf nav me de nîne lê ked û emega wî ji bo huner û muzîka kurdî gelek gelek bû. Yanî bi dengê wî kurd coş bûn li her derê li mala li daweta li şahiya li seyrengeha hûn her hebin ji ber wî qîmetekî zêde gotiye em bidin hemû malbatan. Gelek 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 spas kak Ebdulselam ez dixwazim tişkî bêjim xwezî xwezî Programeke giring çêbibî ji ber gelek tişt ser Seîd Yûsif hûn nizanin ez bawer im xelatê cîhanî standine ne ew dengbêjekî normal e yanî. Nivîskar e, ji pêkanoka, ji şeira, helbestvan e, xwarin devî de yê karin strankê çêkê, di yek deqe de dinyayê de ê yekemîn ê karê stranekê di yek deqe çêkê. Tevl û awazê û bêjî jî. Kesek piralî bû. Çend sed stranê wê hebûn? Bi hezara hene. Yanî te tu bê sed hingî gelek in wellahî me nejmartine. Ji xeynî kurdî bi erebî jî digot. Bi erebî bi erebî dinivîsand û da dengbêjê ereba. Baş e em ji wê ewa wî koleksiyona wî ya xweş stranek din jî guhdar bikin. Belê serçavê min. Em çi bêjin? Ez karim çavê min te nabînî ev stranek pir pir kevn e. Ev hîn ji vê kevntir e. Pir û pir ji vî stranê hez dikim. Gelek spas gelek spas. Çavê min te nabîne. Baş e. Kerem bike. Çavê min te nabînî wê soz û qirarê Çavê min te nabînî bê soz û qirarê Dil xema dihilînê ji kermê teyarê Dil xema dihilînê ji kermê teyarê. Piştî vê strana xweş ji dengê Sara Seîd Yûsif îja quncikekî bername me taybet heye. Xemla welat ji xemla welatê. Em pirsên awiha taybet hene yê spesîfîke ji te bipirsim. Bila bersivê te kin bin ji bo ku dema me têrê bike. Seîd Sara Yûsif xwiyê te yê herî pîs çi ye? Xwiyê te yê zêde zêde pîs tu dixwazî biterkînî lê naterkînî. Bêhna min teng e. Bêhna te teng e. Gelek. Ana bêhna te teng yan fire? Pir xweş e bêhna min. Ana xweş e. Ama baş e. Leqabê te hebûn nav li te hatin kirin. Hevalê te apê Seîd diya te yan jî? Bavê min çûkanî ji mir digot nepoxa, xoxa ji ber ku rê min sor bû weke xoxekî bû. Yanî qelew bû loma digot? Hevalê min dibêjin porgijolê. Porgijolê. Welê navê porgijolê di herî cihî de ye. Bi rastî jî porgijolê. Tu qey ji vî porê xwe neacizî ne? Na, pir jî hez dikim. Xwedê daye. Baş e baş e. Em ji Sara Seîd Yûsif dipirsin. Sara Seîd Yûsif tu herî zêde ji çi ditirsî? Tirsa mezin di dilê te de çi ye? Yan dibe ku însanek be, heywanek be, tarî be, şev be, mirin be, tu ji çi ditirsî herî zêde? Ez ez ji reşê ditirsim. Ji çi ditirsî? Reşê. Ji tarîtiyê yanî? Ji tarîtiyê. Çima? Yanî ewek te heye? Nizanim. Yanî ew jî netirs nizanim weke dikarim bêjin fobî. Tu bi tena serê xwe mesela di mal de ku kes tune. Dimînim dimînim. Lê dîsa ez çiqa xwe dikim ku ez cegerim lê di nava xwe de dimînim. Ku ceyran biçin pirsgirêk e. Baş e. Ez nadim xuyayî. Erê. Ciyekî ku tu qet zêde tê de di şermê de mayî heye yanî rezîl bûyî tê dî dibêjin meriv rezîl dibe, meriv di şermê de dimîne. Bîranînek te wisa heye? Na. Ez pir bi cegerim. Qel tu derekî di şermê de nemayî. Nayê bîra te? Wela vê deqê nayê bîra min. Belê. Baş e. Herî herî zêde tu çi meraq dikî di vî heyatê de? Yanî çi bala te pir dikişîne, tu meraq dikî lê tu nizanî ku çi ye çi nîne. Ev ev kesê ku ev xetê telefona çêkirine pêşî çilo dinya hemû kiriye yek. Ez dikim ez dikim û nakim mejiyê min narakî. Yanî deng çawa dûyî telefonê re diçe, ne wisa dûyî telefon. Baş e ew jî di cî de bû, zaf xweş e. Xwedê poşmanî nede ama tedî her însan carna di jiyanê de tiştek dike lê poşman be. Poşmaniya te ya herî mezin çi ye? Poşmaniya te hene yanî dixwazî bêjî. Poşmaniya min tu nikarê bêjî poşmanî min min pir dixwest ez ji bavê xwe bipirsim baba tu dixwazî tişkî bêjî lê dilê min nedikir ku ez wê pirsîşê bikim. Yanî dawî wexta te A di dawî wexta hê rehmet te kiribû. Lê min ceger nekir. Û ez niha edbê ez ez poşmam û xwezî min vê pirsê jê kiribana dîsa dibê na min gotibana belkî min dilî wî ştiba. Baş e, ma du pirsê me yê dawî me vî got. Kerem kir. Em bêjin Ezraîl hat ku silav Sara Xan te gelek emir kir ma deh deqê te yê dawî. Ez ê rihê te bisim tu dixwazî dawî kê bibînî? Deh deqe ji Bavê xwe bêguman. Bêguman. Bavê te rehmet kiriye çûye mesela tu dixwazî te dixwest wê bibînî ne? Gelek gelek min gel gelek dixwest gelek tişta bikî bibînî na derfet nebû. Hê emrê apê Yusuf jî cûye Saîd jî ciwan bû esas. Belê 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 gelek gelek hijiyana xwe dikir hijiyanê dikir heta deqa taliyê her bi ken her bi coş her bi pêkenok çi bi min re çi bi çi bi ê hemşîre re çi bi textor re bi her kesî re her kes. Baş. Her her dem dikim. Temaşevanên Rûdaw bernameya Xemla Welat li Midyadê bi sere Seîd Yusuf re ye. Ew deftera çavşînok ku destê min de hûn dibînin ez ê niha teslîmî Sara Xan kim di derbarê vî rojê de bîranîna vî rojê fikr û ramanên xwe hêstê xwe yê binivîse lê beriya wî em ji stranekî jê godar bikin. Ser serê min, ser çavê min. Xatirê xwe bixwazin gotinek te yê dawî heye tu dixwazî bêjî çi ye? Gotina mî dawî ez pir pir spasiya Rûdaw dikim ji hesreta dilê min e ku ez kak Barzanî bibînim berê berê Xwedê rihê min bistînî ez pir jê hez dikim ez dixwazim destî biramîsim lingî biramîsim ez bi hêvî me dengê min herê ji vir ez pir dixwazim bibînim bavê min jî pir dixwest wî bibîne berê jiyan bidî. Nedî tapê Seîd. Pir dixwest lê Xwedê derfet neda. Lê dilê min dimaye ku dixwazim bibînim bela Xwedê wê deqê rihê min bistînî. Piştî ez wî bibînim. Temen dirêj bî înşallah weke xwesteke xwe dawî û Sara Seîd Yusuf dibêje ez dixwazim Serok Barzanî bibînim. Hêvîdar me xwesteka te pêk were. Ez defterê datînim were piştî stranê tê fikr û ramanê xwe. Belê gelek spas. Gelek spas. Stranekî dawî ji Sara Seîd Yusuf ji Mîdyada Rengîn bi bernameya Xemla Welat bi xatirê webînerên Rûdaw. Kerem. Min dilek girt û bavo min dilek berda Dilê min bûye kaniya kul û derda Te soz dida min te ez xepandim Te ez xepandim gulam bû care çenda bû care çenda Û bes e û bes e bes e emrê min dev ji min berda Û bes e bes e bes e heyran ji min berda Ma lewel cemala me ye Ti tenê sebra min te bê Dilem gelek bi te heye.